دو روژا داوی کنفرانس آستانه بود درباره چارەسەرکردنا کریزە سووریە ده لێ دەرێ بێگومان gelek rojnamevanên cîhanê amade bûn û pirsên xwe ji ber pirsên Rûs, Êran, hikûmet û Tirkiye û opozisyona Sûriyê kirin. Dema ku berpirsê Ofîsa Rûdawê li Rûsya Kamîl Şeddadî jî li wir be helbet wê pirsên wî di derbarê Kurdistanê û taybetî Rojavayê Kurdistanê de bin. Pirsa Kamîl Şeddadî ji nûnerê serokê Rûsya ji bo Sûrî Alexander Lavrentiev bû. Di derbarê ihtimala encamdana operasyoneke nû ya Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê bû û eger ew êriş pêk werin, ew operasyon pêk werin ve helwesta Rûsya çi be? Medûh beşek ji diyaloga di navbera Kamîl û Lavrentiev de belav kir. Îro dixwazim hemû gotinên Alexander Lavrentiev nûnerê serokê Rûsya Vladimir Putin bînim ser ekranê em ê bikaribin baş helwesta Rûsya fêm bikin ka di derbarê pêwandiyên navbera Kurdan û Sûrî de û di derbarê êrişên Tirkiye de wê çi be. Alexander Lavrentiev ji Rûdawê re dibêje Rûsya qebûl nake ku Tirkiye operasyoneke nû li ser erdê Sûriyê pêk bîne. Encamdana operasyoneke nû wê alozîya Sûriyê kûrtir bike. Dibêje eger Tirkiye êriş bike wê çekdarên li Idlibê mebesta wî Cebhet Nusra ye wê Sûdê bibînin û bikevine tevgerê. Nûnerê serokê Rûsya ji bo Sûrî Lavrentiev got pêwîst e di navbera Şamê û rêveberiya xweser de lehevkirinek çê bibe. Dibêje em dizanin di navbera Şamê û rêveberiya xweser de hevdîtin hene lê mixabin lehevkirin tune ne. Dibêje em hêvî dikin ku rêveberiya Kurdan riya rast hilbijêre û di ji beriya Şamê neke. Serokê Sûrî ev gotina Lavrentiev e serokê Sûrî gelek caran gotiye Kurd jî zarokên me ne û ew jî ji malbata me ya Sûrî ne ew nikarin ji me cuda bibin. Slav Alexander Lvovic ez Kamîl Şeddadî me ji televizyonê Rûdawê. Rojek beriya destpêbûna hevdîtinên wê li Astanê serokê Tirkiyeyê Erdogan ragihand ku di van rojan de ew ê di dest bi operasyona serbazî dikin ji bo sazkirina herêmekê tampon bi kurahiya 40 kilometran li seranserê sînorê Tirkiye û Sûriyê. Hûn wek aliyê Rûsyayê vê hewildana Tirkiyeyê çawa dibînin û gelo li vir li Astanê ve li gel şandeyê Tirkiyeyê vê mijarê gotûbêj kir. Pirsa min e du da jê gelo danostanên ve li gel rêveberiya xweser li Rojavayê heye yan na hem ji bo diyalogê bi Şamê re hem jî li ser alozbûna rewşa li herêmê gele hûn qey hesaba faktora rêveberiya xweser dikin? Spas. Позиция Российской Федерации по возможности новых операций Турции на территории Сирии. Мы это делаем. Ez eşkere dikim ku pêgeha me pêgeha Federasyona Rûsyayê li ser operasyona serbazî ya gengaza Tirkiye li ser erdê Sûriyê ew e ku em vê yekê qebûl nakin. Me çendîn car ragihandiye ku operasyonên serbazî û ragihandina herêmên ewle pirsgirêkan çareser nakin belkî rewşê hîn zêde alostir dikin. Bi raya min daxuyaniya Birêz Erdogan tenê tê wateya amadekariya operasyoneke wiha lê ne ku ew hema di demeke nêz de dest pê bikin. Ew behsa gengaziya operasyoneke wiha di dahatiyê de dike. Lê em hêvî dikin ku aliyê Tirkiye xwe ji avêtina pêngavên wiha ragire lewra gavên wiha bi rastî jî dikarin encamên negatîv rasterast li ser rewşa Sûriye bi xwe derbixin. Gavên wiha dikarin ne ku dikarin dê bandoreke rûxîner bi xwe re bînin. Bi taybet di mercên qeyranên neçareserkirî yên li ser sînorên İsraîl û Libnanê û her wiha li kerta Xezayê. Mirov dikare tesewwür bike ka encamên çawa dikarin hebin. Aliyên sêyemîn rêxistinên dinên çekdarî yên li Sûriyê yên li Îdlibê jî dikarin sûz ji vê êrişê werbigirin û tê kevin tevgerê. Mînak yên mîna Tehrîra Şam. Loma jî bi nêrîna me pêwîst e li hevatineke navbeyna Şam û rêveberiyê wek dibêjin rêveberiya xweseriya li Bakur û Rojhilata Sûriyê de hebe. Ez êdî derbasî pirsa waya duyemîn dibim. Mixabin wek em dibînin ku li wê derê bandoreke mezin a Amerîkayê heye û ew astengî derdixin ji bo pêşveçûna diyalogeke wiha.
ام زانن کو هفدیتن پریودیک دنابین شام و وقت دبیجن روجاوا دا تین کرن لی مخابن تا نها به انجامن هر وها جداخیانی داویا فرمانده حسد برز مازوم عبدی جاره کدن اشکره بو که آلیه کرد مخابن شام توانبار کریه که شام نخواز روش رئالی ترافیکه و خواج دیالوگه که چکر دور بدگره ام ده همو هفدیتن خدا فرمات آستانا جیته ده دبیجن که ام بتندی دیجی همو پلان جداخوازیه نه و دبیجن دوی دست به دیالوگا به دستلات رئال را بکن و خوابگی هینن انجام که کمپرومیس تنه برای که وها چارسری آریشه اندکاره پیدا ببه ام هیوی دیکن که ریوبریا کردان دریا عاقل سلیم هل بجیرن و حساب خوانه لسر دجبری و جدابونا شامه بکن لی برواجی دست خواه دریجی شامه بکن و به هفر آریشه انهایی چارسر بکن سروک سوریه چندین جار گوتیه کرجی زاروکن منه و اوجیج مالباتا مایا سورینه او نکارن جمع جدابن و هبونا خواه جداب دومینن ام دکارن هر جور آلیکاریه بدن وان لو ماجی هیویا ما اوه که دیالوگا کردی و سوری ده بگه هجه انجام که ارینی